Dem baş. Dem baş ser çavan. Mamoste îro 58 sal ser damezrandina yekemîn rêxistin yan Partiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyeyê ye. Wek partî yan ji rêxistin ta niha ta wekû îro tevî tevî zehmetiya û tevî parçebûnê çi ji Kurdan re bi dest xistiye? Ev ê partiyê divê em xweş zanibin zirûfê ku ev partî tê de hate damezrandin ji bîdayeta de ji ber ku belkî gelek ewzaê siyasî hebûn di wî wextî de di xemsînata de Nuqta Rabîa hebû, meşrû'ê Eisenhower hebû, meşarî'ê din hebûn. Mesailê Sûriya û tehdîda wê ji qîberî derve Tirkiye ew tehdîd dikir, gelek mesail û nakokî hebûn. Sûriya di qeleqekê de bû, di wî wextî de miletê Kurd bêpar bû, bêhiset bû, dûrî heyata siyasî bû. Fe miletê Kurd gelek nixbak ji muteqefîna, ji zanyara kom bûn û damezranda fikra damezranda partîkê ji Sûriyê re. Vê partiyê çi kiriye bi rastî belkî yê enkar siyasî bû ne eskerî bû, karê wê li ser erdê gelek xuya nake. Lê vê partiyê gelek berxwedana siyasî kir di dirêjaya xwe ji 57 de heta îro ji ber ku gelek zirûfê zehmetî bi ser dihatin. Zirûfê îstibdadê ev enzîmê hakim, ev enzîmê îstibdadî diktatorî ji eyamê hikûmeta a a Wehde a Ebdilnasir gi û hetanî bigê a Be'd û heta bigiyê îro bi rastî miletê me gelek zehmetî û zor dîtin. Bi fedla vê partiyê, bi fedla damezranda vê hizbê û hebûna ehzabê me yên siyasî, miletê me karîbû di ber xwe bida siyasiyê, karîbû xwe isbat bikire, karîbû hebûna xwe, karîbû xwe li nav xelkê xwe bide xuyakirin wek miletekî bi zanyarê wê hene, siyasiyê wê hene. Ez nabêjim ev partiya, ev partiya yekemîn dihat damezrandin û heta îro gelek tişt kirine û gelek tiştê mezin kirine, ez dikarim bibêjim belkî yek ji vir bibêje eslen feşilî di pêkanîna meşrûeyê Kurdî de. Ez ê bêjim na. Ez ê bêjim gavnî mezin li ser pêkanîna meşrûeyê Kurdî gavnî mezin avêtin. Lê heger ew gavê wan ne ber bi çav bin, ne xuyanê, ji ber ev enzîmê îstibdadî, diktatorî, ev meşarî û tiştê pîlanê li serê Kurd dikirin, bi rastî vê partiyê karîbû bi xurtayî xwe li sahê isbat bike û karîbû isbat bike ev miletê me miletekî heye û heye û li ser erda xwe ye û ne miletekî muhacir e, karîbû berxwedan bikira ticahê van enzîmê îstibdadî, diktatorî, hîfaz ser miletê xwe kir, hîfaz ser zimanê xwe kir, hîfaz ser adat û teqalîd, hîfaz ser tarîxa xwe, hîfaz ser wetaniyeta xwe gi beşekî esasî li ji miletê Sûrî ne muhacir in, karîbûn teayûş bikirane bû kewînatê dir re. Va bi fedla vê hizbê van ehzabê me isbat karîbûn isbat bikirane ji miletê dir bû kewînatê dir em karin teayûşê bikin, em karin seqafeta tesamuhê, em karin alîkarî bi hev re bikin, em karin di wed'ekî de wek bira bi hev re bieyîşin, ji ber ev welatê han me bi hev dir re tehrîr kirî, me bi hev dir welat ava kiriye û em ê bi hev dir car di vî welatî musteqbelê jî ava û îro jî ev ezmat Sûrî tê derbas be, ev partiyê me Belê mamoste. îro encûmena me û partiyê ki tê de tev de îmtîdad ji partiya 57 de ew ê karibin Mamoste. va meselê xwe çareser bikin û ew ê pêş bi ro bi ro pêş dibin. Ev zêdeyî 40 salî ye di vê partiyê de parçebûn çêdibe. Mamoste. Gelkî ne ber bi çav bû. Heger ki karê wê eskerî ba yan şoreş ba yan zeb çi ba, mumkin e mere bigota di vir de kêmanî. Lê lî ew kar siyasî bi rastî ew kar gelkî ne ber bi çav bû. Yekê ji vir Ev zêdeyî 40 salî ye mamoste bibûre. Samatê we û nizanim çi ez ê bêm a. Lê tevî wê jî, tevî wan selbiyata dewra dewra ê neyar ê nedost bi me re, dewra wan selbî bû di vî awî de, lê tevî wê jî tevgera me yê siyasî bi rastî karê xwe betal nekir û berdewam kir û heta gihan îro vê qonaxê. Ev zêdeyî 40 salî ye ev rêxistin yan jê partî tûşî parçebûnê dibe û cudabûnê dibe di hundirê xwe de. Bandora vê çiqasî li rêbaza vî rêbaz û kara vê partiyê hebû? Ez dibêjim eva perçebûnê tesîr gelek kir, bandora wê xerab bû, selbî bû, lê tevî wê jî tevgera me îro bi hewceyê yekîtîk siyasî ye. Ew yekîtiya siyasî em îro dibînin di encûmena xwe de. Ez ne dibêm perçebûn baş e, perçebûn qet jê xerabtir tune û jê nexweştir tune. Perçebûn tişkî xerab e û ev ê ne destê yekî û duda û deha de yî perçebûn çêbûye hetanî ev Dijmin yanî neyarê miletê me û neyarê partiyê me yê siyasî dixwazin bibêjin ev tevgera han ne tiştek e, ev tevgera han nikare tişkî bike, ev tevgera han pûç e, bê bê rol e, bê la la heqîqet ne wa ye, heqîqet vê va partiya karîbû xwe ispat bikira car dî dibêjin û îro em bi hewceyî yekîtîk siyasî ne û ew yekîtiya siyasî îro li cem me wek PDKSê Me ew yekîtiya siyasî li ser aliyê yekîtiyekê rêxistinî jî me çar partî karî û bikirane yek û ji xîlanî encûmena xwe yî neştimanî kurdî sûrî em karin îro bibêjin yekîtiya me yî siyasî jî berdewam e û heger ne ew nakokiyê gi hineka ji ber çêdikin û mesailê gi ji ber astengiya çêdikin me bi xwe gav mezin davêtin di riya yekîtiya tevgera kurdî de yekîtiya miletê kurd. Mamosta. Peymana Hewlêrê bi riheta Serok Barzanî, Peymana Duhokê bi riheta Serok Barzanî evana tev di kavî kar di xizmeta Yekîtiya Siyasî. Belê mamosta em em wek te gotî kar berê siyasî bû lê bi berawirdî em em di navbera karê hingî û karên ha jî siyasî ye. Bi berawirdî di navbera herdu herdu qonaxa de, qonaxên destpêkê û niha, destkeftên kîjan qonaxê bêhtir di berjewendiya Kurdan de bûn? Gelkî pirs deng xweşik nehat wela xwezî te dubare bikira. Mamosta, muqarene di navbera herdu qonaxan de, qonaxa berê te digot siyasî ye niha jî kar siyasî ye, kîjan qonaxê bêhtir destkeft ji Kurdan re pêk anîn? Îro ez dibêjim, îro qonax gelkî giring e. Berê me hinekî bi zehmetî hefs û zindan û dewr hebûn berê û teede û tevî wê jî tevgera me û xebatgirê me yê Kurd tehemul dikirin. Îro anha bi rastî meham zehmettir in. Îro ana di vê ezma Sûrî de ev tiştê ke bi perçebûnê di nav hereka me yê siyasî de ev qonax îro bêtir ji me dixwaze kar, bêtir ji me dixwaze xerab xebatê, bêtir ji me dixwaze em karibin yekîtîk siyasî û em karibin amade bin ji bo karî rojane ê pê ê rojê pêş ke em karibin xwe bidin ser hev, em karibin karî eger zêdetirî siyasî ji me bê xwestin em karibin xwe jêr amade bikin û jêr bikin. Ez cardî dibêjim ev nakokiyek îro tên pêşiya me, ev karê ana dibe dikeve bêtir dikeve dibe erqele dibe dibe nexweşî di riya kar û xebata tevgera siyasî kurdî de, lê ez karim bibêjim tevgera me yê siyasî belkî ne di mistewa metlûb de kar dike, bêtir ez ser encûmenê dibêjim, lê îro vê me encûmena me û ev tevgera me yê siyasî kurdî îro karîbû karîbû ser bi rastî siyaset biwefiqî navêra du siyasetê pir xurtî hekîm yek jê siyasetek di nehêre di nehêre topbarankirin û û menatiqê me wêran bibin û kesê me bên kuştin û di navêra isbat bikin di beşeke ji muareza wetenî sûrî karibin xwe di îtîlafê de isbat bikin karibin îro Beşdar in di mu'temerat û mehafilê dewlî de, îro beşdar in di lîqaat û muşaweratê dewlî de, îro beş îro heta miletê kesê navdewletî îro ji tevgera me yê siyasî û Belê. encûmena me yê neştimanî wetenî îro dibînin ku cîkî xwe girtiye, cîkî xwe yê mehellî, cîkî xwe yê îqlîmî heta cîkî xwe yê dewlî girtiye. Dibêjin ev bi fedla vê tevgera me yê siyasî ye. Belê, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Beşar Emîn ji Qamişlo bi rêya Skypê te me re bû. Gelek spas.